Belê mêvanê ezîz û delal peyamek di destê me de heye. Serokê Giştî yê Partiya Doza Azad Awuqat Îshaq Saxlam peyamek şandiye ji bo vê civîna me. Müsaade we em ê bi we re par bikin vêya. Bismillah, Elhamdulillah, Esselat wesselamu ala Resulillah. Selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we aliman be ku we her dem xîzmet û pêşîvaniya ummetê kiriye. Di vê dema ku îxtilaf û perçebûyînê alema Îslamê zeîf kiriye, di civîne bernameyek wiha şeyanî, pîrozbahî, teqdîriyê heq dike. Di vê dema ku mentalîta fikra nîjadperestî û dewletê nîjadî erda mislimanan perçe perçe kirine, dê bêtir îhtîyac bi îhya, îtîhad û îtîfaqê heye. Ez bo we hemî alimên ku ji heremên muxtelîf hatine serkeftinê dixwazim. Ez li ser navê partiya xwe silavên xwe yên qelbî teqdîmî we dikim. Dawiya doza me hemda ji Xweda re ye. Serokê Giştî ya Partiya Doza Azad Awuqat Îshaq Salam. Mêvanên ezîz û bi qîmet gelekî bi qedir bilind. Nuha ji bo xeberdana xwe li ser navê Yekîtiya Aliman û Medreseyan bike, Seyda Mela Abdulqudus Yalçin em dawetî vir dikin. Kerem bikin Seyda. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî Rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala eşrefil mexlûqatî seyyidina Muhammedinil emîn ve ala alihi't tayyibînit tahirîn ve sahbihil gurril meyamîn ve ala men tebi'ehum bi îhsanin îla yewmiddîn wel aqibetu lil muttaqîn. Silav û hurmet li ser we bin gelî mêhvanên hêja û ezîz. Seydayên me yî hêja, alim û rêzanên me yî qedirbilind, mêvanên gelek bi qîmet û bi rûmet, nexasim mêvanên ku ji dûr hatine ji dervayê welat û ji dervayê bajêr. Merheben bîkum, ehlen we sehlen, hûn tev bi xêr hatin, ser sera û ser çavar hatin. Hûn hatin welatê xwe, hûn hatin mala xwe, nav kes û birayê xwe, nav ehlê xwe. Weke carên borî ev hatina we jî em gelek dilxweş û kêfxweş kirin. Em gelek bextiyar û muşerref bûn ku gaziya me we qebûl kir, we daweta me îcabet kir. Xweda xêra we mezin, qedrê we bilind bike. Her dem şixulên bi xêr û xebatên bi bereket bike para we, li dinya û axretê we dilsaz û serfîraz bike. Ev civînên ha heqîqeten hêvî û emel û umîdên mislimana qewîn dikin ku înşaallah dê ulemayên îslamê yên muasir ew jî wek selefên xwe yî salihîn ridwanullahî teala aleyhim ecmeîn dewra xwe xweşik bi kar bînin û beriya her kesî dafik û lêztikên neyarên Îslamê ku li ser Îslamê û Mislimana hene wê xera bikin, ji binî ve bihedimînin. Seydayên me yî hêja û ezîz. Weke ku hûn dizanin ev hevdîtina me ya sisiya ye. Hemd û senayên bêjimar ji Rebbê alemê re bin ku kire nesîb û me muwefeq kir ji vê hevdîtinê re piştî gelek pirsgirêkên mezin û mani'ên bihirî. Du sal berê, yanî sala 2016 a dîsa li vê derê ji bo hevdîtinê em civiyabûn, me civîna xwe yî duduwa pêk anîbû. Di wê hevdîtinê de qerar hatibû dîtin ku dê her sal ev civîn bête pêkanîn û berdewam be. Lê mixabin sala borî ji ber hinek pirsgirêkên siyasî îmkan çênebû ev civîn nehat bikaranîn. Di hevdîtina di dua de hinek qerarên muhîm û giring hatibûn stendin. Hinek ji wan qerara ev in. Yek, Em hêvîdar in ku ev ev hevdîtin ewil bibe wesîleya hevnaskirin û têkilî û yekîtiyê, di dawî de jî bibe wesîla alîkariyê di navbêna ulemaa de. Di do, Divê ku. Em hemî îmkanên xwe bixebitînin ji bo selametî û emniyeta mislimanên welatê xwe, umûm alema îslamê û hemî însaniyetê. Sisê, ev hevdîtin ne bi tenê ji bo dan û stendina fikr û ramana ye, belkî divê ku hedefek bête teyînkirin û ji bo gihîştina wê hedefê bi yekwicûd xebat çêbibe. 4, Divê ku ev sazî di pêş de bibe saziyeke ku karibe îcraat û xizmetên derûrî û lazim bi kar bîne ji bo çareseriya pirsgirêkên alema îslamê. 5, Kesên ku xwedî fikr in û xizmet û xebat dikin, em wan dawet dikin ku em tev dest bidin hev û bi yek wicûd bixebitin. 6, Feqîrî, nezanî, îxtîlaf. Ev her sê nexweşiyên giran û pirsgirêkên mezin ên sereke ku di nav Kurda û Kurdistanê de cîh girtine û reh berdane, divê ev sazî ji bo helkirina wan reçeteyeke xweşxuya nîşan bide, li dermankirin û rakirina wan bixebite. Heft, Hevdîtina aliman divê bibe pêşkêşê xebatên ku têne kirin ji bo îslaha civakê bi bîr û baweriya ku welatê Kurdistanê jî cuz'ek e ji welatê ummeta Îslamê. Heşt, Ev sazî ji bo biratiya Îslamê di temamê coxrafiya Îslamê de divê ku têkilî û teşebusên lazim pêk bîne. Neh, Hevdîtina ulema temamê mislimana dawet dike bal stendina tedbîrên fikrî û ilmî yên lazim li gor esasê î'tîdalê, xaliyê ji îfrat û tefrîtê, ji bo mucadela bi fikrên şaş re wek îlhad, esebiyet, teassuba mezhebî û tekfîrê ku belav bûne li çar aliyê welat û alema îslamê. Deh, Ev sazî divê mudaxeleyî temamê neheqiya bike û bibe dengê hemî mezlûma. Hem bi qasî ku karibe ji mezlûmiyeta temamê ummeta Îslamê re çareserî bibîne. 11, Ev sazî çareseriyê xwe yî li dijî zulmê divê ku bi gotin û çalakiyên ji şiddet û unfê dûr pêk bîne. 12, Ji bo rakirina nesleke nû yî dîndar li hember texrîb û îfsada civakî divê ku xebateke ciddî bide destpêkirin. 13, Emperyaliyan civak birine fesadê bi îfsada jinan. Li hember vê îfsadê divê ku ji bo îslaha jina xebat çêbibe bi nîşandana şexsiyet û heyeta heqîqî û rast ji bo jina misliman. 14, Divê ku elaqeke zêde çêbibe bi alim û cemaetên îslamî re da ku bibe wesîleya mihebet û îtîfaq û pevgihîştina wan bi hev. 15, Ji bo îslah û pêşvebirina medreseyên Kurdistanê çêkirina bernamekî mişterek divê ku di nabêna medreseyan de elaqe û têkiliyeke baş bête pêkanîn. 16, Hevdîtina aliman ji beşdaran di zemanekî kurt de deranîn û nîşandana çareseriya teleb dike da ku gavên bi cî bêne avêtin. 17, Ya dawî, divê ku piştevan hemî beşdaran, piştevaniya hemî beşdaran bidome da ku ev sazî jî berdewam be, ji bo ku ev hevdîtin bibe saziyeke daîmî û ji bo teqîba qerarên ku têne dan, sazkirina heyetek ji beşdaran munasib hatiye dîtin. Seydayên muhterem, mêvanên ezîz û hêja. Madeyên ku hatine xwendin, bi rastî jî qerarên gelek muhîm û girîng in. Li hember nexweşî û pirsgirêkên mezin û elîm hatine stendin. Ji bo vê yekê divê ku rojek berî rojekê bêne tedawîkirin, ji bo çareseriya wan demek berî demekê gavên lazim bêne avêtin. Îhmal û derengî felaket û helaketên mezin bi xwe re tînin. Çawa ku em dibînin roj ji roja dî xerabtir, her sal ji sala beriya xwe bi êş û jantir e. Lazim e ku em zû tiştna bikin. Zend û bendê xwe hildin destbavên van nexweşî û pirsgirêkan. Lewra hin bi hin agir ber bi me ve tê, nêzî me dibe. Divê ku em van civînan û hevdîtinan zêde bikin, têkilî û xebatê xwe pêş de bibin, serê xwe biêşînin, xewa xwe birevînin, baş bifikirin, her yek ji me ji alê xwe ve fedakariyê bike, Belê bi hev re hereket bikin, milê xwe bidin hev, milê xwe bidin milê hev û bibin yek quwet. Gelo ji bo destpêkirina vî karê mubarek em hê li benda çi ne? Gelo ji bo ku em hê jî dest nedin hev, îtîfaq nekin, pev re li çareseriya van nexweşî û pirsgirêkên giran nexebitin, uzrê me çi ye? Hasîbû qeble en tuhasebû. Dema ku em baş bifikirin û bi însaf qerar bidin, wê wî uzrê ku em ji xwe re dibînin, ez bawer im em ê jî wî qebûl nekin. Wê demê em li hêviya çi sekinîne? Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem kerem kiriye gotiye, Ma yenteziru ehedukum illa ginan mutgiya ew feqran munsiya ew meradan mufsidan ew heremen mufennida ew mewten muchizan ew ed-deccal wed-deccalu şerru gaibin yuntazar ew es-sa'a wes-sa'atu edha we emer. Belê seydayên ezîz, mêvanên hêja. Divê ku em nesekinin. Belkî roj bi roj têkiliyê xwe zêde bikin xebata xwe pêşve bibin. Derbû mesela eleyke bil hereketî geyr sukûn geleka ji me ders daye û me gelek wê ders daye. Divê ku em îdî wê bijîn. Men i'tedele yewmahu fehuwe mexbûn we men kane geduhu şerre yewmeyhi fehuwe mehrûm we men lem yere ziyadete fî nefsihi kane fî nuqsan we men kane fî nuqsanin felmewtu xeyrun leh. Îro welîllahîlhemd firset di destê me de heye. Sibê dibe ku ew firset here, weke ku şair dibêje firset firî teşbîhê kew, firset ku here îhtîmala mezin ew e ku îdî bes were. Hem weke Ustadê Bedî rahîmehullah dibêje wezîfe gelek in belê umr kin e hindik e. Şêxê Cizîrî Quddîse Sirruhu dibêje, Tali' ku bête firset, mihlet li nik heram e. Min umrê Nûhê nîne, saqî were bilez xweş. Wê demê em firsetê ji destê xwe bernedin. Ustazên muhterem, mêvanên qenc û delal, înşallah em di vê mesîra xwe ya mubarek de bêumîd nabin. La yey'esu min rewhillâhi illel qewmul kafirûn. Em vêya jî qet ji bîra xwe nabin ku Înnellahe la yudî'u ecrel muhsinîn. Em vêya gerek ji bîr nekin. Kî xebat bike û bi ezm û sebir xebata xwe bidomîne ew bi ser dikeve. Men cedde weced we men cedde we kedde fîl bîdaye ezze we bezze fîn nîhaye. Tê nisbetdan bal Îmamê Elî ve radiyallahu anhu we kerreme wechuh we kerreme wecheh ku gotiye, Feqelle men cedde fî şey'in yutalibuhu festeshabe sebre illa faze bi'zzeferî. Di jiyana adî de em dizanin kesê ku nexebite tişkî bi dest naxe. Hem her kesek li gorî xebata xwe fêkî distîne. Bi qedril keddî tuktesebul mealî we men talebel ula seherel leyalî. Terûmul izze thumme tenamu leyla yegûsul behre men talebel lealî. Lê belê alîkariya Xweda tişkî cuda ye gelî mêvanên hêja. Bereketa wê bêhîsab e. În tensurullahe yensurkum ve yusebbit eqdamekum. În yensurkumullah fela galibe lekum. Vana tev eserên tecribe û jiyanê ne, ne peyvên vala û ziyanê ne. Wê demê em bêjin ya Allah, nesrun minallahi ve fethun qerîb, Bi ezm û qerar dest bi karê xwe yê pîroz bikin, bi gavên qewîn bimeşin di sefera xwe ya mubarek de, da em ji xusranê bifiltin, xilas bibin. Bismillahirrahmanirrahîm Wel esr. Innel însane lefî xusr. Illellezîne amenû we amilu's-salihati we tewasew bil-heqqi we tewasew bis-sebr. Sedaqallahul azîm. Xweda Eze we Celle alîkarê me we teva be. Xweda ji we razî be, qedrê we û şerefa we her bilind bike. Cehd û xeyreta we ji bo wecihê xwe yê kerîm qebûl bike, mubarek bike bi bereketa îxlasê. Careke din hûn tev bi xêr hatin, ser ser û çavê me re hatin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nestaîn. Gelî seydalerê ezîz, gelî misafirê hêja, gelî biraderê ezîz. Hûn tev bi xêr hatine, Xweda xêra we mezin ke. Xweda mikafata we bide we û Xweda Ezze ve Celle tewfîqa me we tev bide ku em xizmetê ji kîtaba xwe re bikin, sunneta pêxemberê xwe re bikin. Em rêya eshabiyê pêxemberê xwe tehqîb bikin û teqîb bikin. Me'lûm gelî seydalera gelî misafirê hêja. Ev civîna sisiya ye bi navê Îttihadul Ulema wel Medaris Îslamiye em Diyarbekir de vê civînê teşkîl didin. Eger Xweda Ezze ve Celle yardim bike înşallah di îlerde de li gorî îmkana xwe di îstîqbalê de jî em ê van civîna bidin îdamekirin, bidin dewamkirin. Gaya me gelî seydalera gelî biraya ji vê civînê îro halê ummeta îslamî em tev zanin ev ummeta îslamî di çi halî de ye. Ev ummeta ku Xweda Ezze ve Celle dibê Welîllahîl îzzetû welî resûlîhî welîl mu'minîne. Îzzet ya Xweda ye, ya Resûlê Xweda ye, ya mumina ye. Eceba îro alema Îslam meriv kare bêre jê re îzzet heye. Binêre ehlê kufrê Pêxemberê me aleyhî selatû weselam bi tenê bû ji xwe cemaetkî sehabiyê Pêxember sehabiya çêkir hemen hemen etrafê dinyayê pirê vê dinyayê bi quweta îmanê bi îtîbaa emrê Xweda bi yardimî û nusreta Xweda yanî dinyayê Îstîla kirin hukmê Xweda kirin hakim. Me'elesef îro ji bo xatirê ku me gurewa xwe nekiriye, wezîfa xwe nekiriye, îro kufr tê ewladê me ji me distîne, wan berê wan de kufrê, dalaletê û wan dibe dike komunîst, dike xiristiyan, dike yehûdî û bi wan ji xwe re nêçîrê dike, ji xwe erd û memleket û petrola zift dike. Ji ber wî hewayî gelî biraka îro ku em li halê Mesela Yehûdiya binêrin Yehûdî va 60 sal e di Filistîna zulmê dikin li birayê me yê Filistînî, li birayê me yê Misilman. Ema îro ew Yehûdî ne, Xweda Ezze ve Celle dibê wele tecîdenne eşedde nasi edaweten lillezîne amenû el yehûde. Duşmin in, Xweda wan duşmin îlan kiriye. Ema li halê Misilmanan binêrin, îro dewletkî bîna Misrê ku dewletkî Ereb e pirî ulemayê Îslamê ji Ezhera Misrê derketine, îro halê Misrê çi ye? Misir li kêleka Misilmanan ya li kêleka Yehûdiya ye? Îro dewletkî bîna Siûdî Erebistan, dewletkî ku Mekka me, Medîna me li wê derê hakim e. Û li wê derê bi milyûna miletê me Misliman çin hez dikin li wê derê ji bo gunayê wan efû be. Îro qraliyeta Siûdî hakimiyeta ku li ser Siûdî dike eceba alî kê dike? Alî Amerîka ye, alî Îsraîl e yaxud alî Misilmana ye? Li Misrê mesela bi hezara Misliman hatin kuştin. Bi hezara di hefs û zîndanan e. Di hefsada bi hezara ulemayê Misrê Îro mihacirên li memleketê dervan in ji ê Filistîn ji ê Sûrî. Îro Siûdî Erebistan li alî kê cî distîne. Yanî wextê ku meriv li halê alema Îslam dinêre yanî girîna meriv tê. Girîna meriv ji vî halî re tê. Îro mesela Sûrî menbea îlmê bû yanî hezara alimê qenc, alimê dîndar ku îro ummeta Îslamî tev ji kitabê wan îstîfade dikirin binê çi aniye serê Sûrî li serê mesela Yemenê çi hatiye serê wan heta Afxanîstan bi tun alema Îslam îro di binî îstîlaa Xiristiyan û Yehûdî û Komunîst û Sosyalîsta de ye. Binê li Sûrî yanê li Sûrî îro yanê camî tên xera kirin li memleketê misilmana di cihê camiya de kilîse tê lêkirin. Kilîse tên kirin û çin wan Kurdê misilman wan top dikin ji wan re dibên Îsa Xwedayê me ye wê Îsa were me xilas bike ji îro pê ve hûn ê bibin Xiristiyan wê Îsa were me xilas bike. Yanî ev haletê hanê çima ev hal hatiye serê misilmanan? Bela ku misilmana gure û wezîfa xwe nekiriye. Bela ku alimê Îslamê teblîxa xwe nekirine ew gurewa ku pêxember daye wan El ulema û weresetul enbiya wê gurewê bi cî nayîne. Wextê ku bara ulemayê Îslamê di rêya pêxember de bimeşiyane Xweda yardim dike. Xweda Ezze ve Celle dibê În tensurullahe yensurkum ve yusebbit eqdamekum. Ê dêmek me wezîfa xwe nekiriye, Xwedê Teala jî yardim nekiriye. Ji ber wî hawayî yanî gere ev ulemayê Îslamê li vî tiştî xweyîtî bikin. Gere alimê Îslamê wehdet bikin navbeyna xwe de îtîfaq û wehdetê bikin heta ku Mesela li qarşî vê kufrê rabin heta ku memleketê xwe ji destê ehlê kufr û dalaletê xelas bikin. Binê di şerîeta Îslamê de dibê wexta ku memleketkî Îslamê bihoskî erdê misilmana di destê di binî îstîlaa ehlê kufrê de be, misilman gere tevvekî pê mesûl in heta wê bihosta erdê xwe xelas bikin. Yek hebkî misilman Eger destê ehlê kufrê de esîr be, bi tûl ummeta îslamî jê mesûl e heta wî misilmanî ji wê esaretê xelas bikin. Eceba Xweda ji we razî be, îro misilmankî azad heye ser riyê erdê. Îro topraxkî misilman ku em bêjin hukmê Xweda li serê hakim heye, em karin metrekî erda îslamê bêjin wele. Li ser vira Îslam hakim e û hukmê Xweda hakim e. Ji ber wî haweyî gelî biraka ev mesûliyet mesûliyeta alima ye. Binê pêxemberê me dibê kullukum ra'in we kullukum mes'ûlun an ra'yetî. Hûn tev şivan in û hûn tev jî ji vê şivaniyê mes'ûl in. Ana em herin hizûra Xweda binê di van salê exîr de. Xusen ji bo ev ev miletê Kurd belkî bi sedhezar ez karim bêjim bi milyûna wellahî ne ê ku ji Îslamê qetiyane. Ji urfa bav û kalê xwe ji alim û meşayixê xwe qetiyane, dane dû Amerîka, dane dû sosyalîzmê, komûnîzmê û marksîzmê. Îro mesela terka dînê xwe kirine û neyartiyê bi qewmê xwe re, bi alimê xwe re, bi şêxê xwe re dikin û mesela eskertiyê ji xiristiyana, ji van mistekbirê dinyayê re dikin. Halbikî Rebbê me Celle Celaluhu dibê Weleqed be'esna fî kullî ummetin resûlen en i'budullahe wectenibut-tağûte. Di her ummetî de Xweda Ezze ve Celle dibê me pêxembera şandiye, pêxember çi dersê dane vî milletî? En i'budullahe. Hûn îbadetê ji Xweda re bikin, bikin ebd, bibin ebd ji Xweda re û wectenibut tağûte, hîfza xwe ji tağût û zalima bikin. Îro em dinêrin yanê xusen di dinyayê de en pir xizmet û xebat ser vî milletê Kurd ji bo ku bêxweyî tê dîtin, ser vî milletî tê dîtin ku wî ji dînê wî biqetînî, ji kîtaba wî biqetînî, ji pêxemberî wî dûr bikin û wan ji xwe re pê nêçîrê bikin, pê petrola zivit bikin, pê erda zivit bikin. Yoxsa dewlet mewletî tişkî nadin wan. Ji ber wî haway roja qiyametê ku pêxemberê me dibe kullukum ra'in ve kullukum mes'ûlun an ra'yetî vê sualê başte wê ji ehlê îlmê bê pirsiyan. Çimkî madem alim warisê pêxemberan e, yanî waristiya pêxember tişkî ne erzan e. Pêxember aleyhîsselatu weselam yanî alima vê wezîfa hanê kiriye nibûwet qediye hema dawa pêxember neqediye lê viya alima me ye gere alim vê gurewê bimeşînin. Roja qiyametê eger em li miletê xweytî nekin, miletê me herin ji dînê îslamê derin, bibin xiristiyan, bibin yehûdî, bibin komûnîst, bibin sosyalîst, yanî heye ku Xweda Ezze ve Celle me bikişîne sorgiyê û Xweda Ezze ve Celle vê we çima li ber we mesela van ewladê we, ewladê şêxa bûn, ê alima bûn, ê heciya bûn, ê seyida bûn, ê sofiya bûn û îslamê terk kirin we li ser wan nexebitî heta bûn bûn tabi'ê dînê batil ji dînê heq qetiyan. Bû tabi'ê dînê batil. Ku Xweda wan bişîne cehennemê Xweda mihafize bike. Ku Xweda ji alima rê bêje ji bo ku we wezîfa xwe nekiriye ez yanî cemaetê tenzîh dikim, haydê hûn jî wan re herin cehennemê. Ecaba yê çi cewab bidin? Binê pêxemberê me efdelê enbiya bîye. Hebîbê Rebbil Alemîn bîye. Xweda Ezze ve Celle dibê, Welenes'elenne-llezîne ursile îleyhim welenes'elenne-l-murselîn. Miheqeq roja qiyametê em ê sualê bikin ji van ummetê ku pêxember ji we re hatine şandin, ecaba pêxembera ji we re teblîxê kir nekir? Dawa îslamê ji we re got negotin? Tabî ê ku înkar bikin em ê ji pêxemberê jî bikişînin sorgiyê Xweda dibê. Em ê ji wan sual bikin ecaba we wezîfa xwe kir nekir? Heta binê pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ji cemaetê re xeber da, Digot, Înnellahe saîlukum ennî yewmel qiyametî, Roja qiyamete wê Xwedê Teala ji we ji min pirse, eceba Muhammed wezîfa xwe kiriye nekiriye? Tabî cewab dan got, Ya Resûlallah em ê şahidî bidin qed eddeyte we belexte we seddeqte, te tesdîqa emrê Xweda kir, te teblîx kir, te tesdîq kir. Pêxemberê me destê xwe bilind kir digot, Allahümme şhed, Allahümme şhed, Allahümme şhed. Pêxemberê Xweda efdelê enbiya a, Ditirsiya ku roja qiyametê Xweda wî bikişîne sorgiyê û di binî sorgiyê de bimîne. Heta ku hukmkî Îslamê mesela nazil bû pêxemberê me çû cemaetê mezin rastê xwe dizivirî ji wan digol, pêşiya xwe digol, çepê xwe digol ji û di binî mesûliyetê de nemîne. Ê wextê ku alim warisê pêxembera bin, wextê ku alim roja qiyametê şefî'ê vê ummetê bin, ê ku di rêya pêxember de teqîb nekin, li dû rêya pêxember neçin nebin sebebê hîdayeta ummetê, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam le en yehdiyallahu bîke reclen wahîden xeyrun leke mîn humrî ne'em ew mine dunya ma fîha. Ê wextê ku ev vê gurevê nekin îcar wezîfa aliman çi ye? Lakîn çawa Xweda Ezze ve Celle di Quranî Kerîm de, Pêxemberê Xweda di pir ehadîsê şerîf de medhê ehlê îlmê kiriye, lakîn alimê Ku wezîfa xwe nekin, zema wan jî kirine. Pêxemberê me dibê, Înnî axafu ala ummetî selasen. Zilletel alimî ve cîdalel minafiqî bil Quranî ve tekzîbe bil qeder. Yanî wextê alim û mesela ji rêya Îslamê bişeqite here, ji sosyalîzmê, ji komunîzmê re xizmet û xebatê bike. Heta di hedîskî de Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê El ulemau umenaullahi ala xelqihî. Alim emînê Xweda ne li ser xelqê Xweda, li ser mexlûqê Xweda. Ê wexta ku alim xiyanetê bikin, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam îşe Xweda di Quranî Kerîm de dibê Ya eyyuhellezîne amenû la texûnullahe werresûle ve texûnû emanatîkum. Xiyanetê bi Xweda re nekin, bi Resûlê Xweda re nekin, bi emanetê xwe re nekin. Emanetê mezin Pêxemberê me wexta ku wefat kir, vê Quranê got ez Quran Xweda û sineta Resûla ji we re emanet dikim. Eceba me li vê emaneta Xweda yanê sahibtî bikira, xweytî bikira îro ewladê me ji Îslamê terk kirin. Vî dînê heq, dînê mubîn, dînê bi şefqet, dînê merhemet û herin ku xiristîyaneta genî, herin sosyalîzm û komûnîzma ku îro Rûsya avêtiye çopilixê, ê me hê mezhebê dû komûnîzmê sosyalîzmê girtine me sosyalîzmê emel kiriya bibin tabiê xirîstiyan û yehûdiya. Ji ber wî gelî biraka yanî mesûliyet pir mezin e. Xaya me jî ji van civîna ku em alim, alimê îslamê em bi hev re wehdet û bîrlix û beraberlix bikin. Wellahîn ku alim wehdetê nekin ev umet ne mimkin e wehdetê bike. Yanî alimê umetê li devê miletê vî umeta îslamî li devê alima binêre. Ê wextê ku mesela alim nekin pêxemberê me dibê belîgû ennî welew ayeten minel Quranî û ji min teblîg bikin welew yek ayetkî ji Quranê be. Ê wê kî teblîg bike? Alim teblîg Quranê zane ew ê teblîga Quranê bikin. Miletê ewamê nezane ew ê çawa teblîg bike? Heta di hedîskî de son olarak pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dibê ya hûn ê emrê me'rûf bikin, hûn ê nehya ji minkerê bikin, hûn ê bi destê zalimê bigirin wî li ser heqiyê bidin tesbît kirin ya wê Xwedê Teala zaliman miseletî ser we bike. Heta di hedîskî de dibe ew ê Zilletê miseletî ser we bike, Xwedê Teala wê zilletê ser we ranake heta teûdû îla dînîkum ya heta teûdû îla kîtabîkum heta ku hûn bizivirin bal dînê xwe ya kîtaba xwe hûn ê di wê zilletê de bin. Îro alema Îslam di zilletê de ye. Ger em vî tiştî qebûl bikin û wellahî hîn tevî sebebê mezin alema wezîfa xwe nekiriye. Wextê em wezîfa xwe bikin Xwedê Teala jî yardim ke. Îro melûm di vê esrê de ancak li gorî ulemayê mezin Ustad Bedîuzzeman Seyyid Qutb dibê Xwedê Teala yardim ke ancak bi şekilkî mucîze misliman galib bibin. Lakîn wexta ku Xweda quwetê bide innel quwete lîllahî cemîa în yensurkumullahu fela galîbe lekum wexta bera ku em xwe misteheq bikin ji yardimiya Xweda re ji bo xatirê îzzetê re wê Xweda yardim bike. Ji ber wî hawayî gaya me ji van civîna ku bera em li miletê xwe xweytî bikin. Yanî çawa ewladê me wellahî li mala ne nêrî kurî bûye dînsiz, bûye înkarcî. Hecî ye, şêx e, sofî ye, seyîd e, kurî terka îslamê dike bi bavê xwe re micadele dike. Ê wexta ku em xizmet û xebatê nekin ewladê me neûzûbîllah kafira sîlah daye destê wan û wî sîlahê dikin singê me misilmana ew me re micadelê bikin. Îcar Xweda Ezze ve Celle yanî dîsa xêra we pir mezin bike. Hûn dîsa ser sera hatin, ser çawa re hatin. Xweda Ezze ve Celle tewfîqa me we tev bide û Xweda Ezze ve Celle me bike xizmetkar ji kîtaba Xweda û sinneta Resûlullah re û ji vî miletê me yê mezlûm re û miletê mislimanên dinyayê tev Xwedê Teala Ezze ve Celle li ser destê me hîdayetê bide me û wan tev û hûn dîsa tev ser çawa re hatin. Xwedê xêra we pir mezin bike. Xweda tewfîqa me we tev bide. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.